وزیر درویه روسیا د داخویانی که خود دیار کری بو که آلین وان ج ترکیه دخواست دکه که افرین را دست رژیم سوریه بکه پشتی و داخویانی سرو کمر ترکیه ج نرازبون خود دیار کرد د درباره وی بابت ده مبریا سکایپ هفت پیبینک لگل شیرو وکار سیاسی محفوظ یلدز را پیگانیه yani bidîtina min ji bo ku eviya ji xapandina qada nav dewletî ye yani qada navnetewî ye bidîtina min ji raqayê vir da Rusya, Türkiye, İran û Suriye di nava hev da yani li ser bi hevra peyamekî çêkirine bidîtina min û li ser wî esasî dişin ev ji bo ku bi taybetî Avrupa û Amerîka bixapînin hinek polîtîkayên Rûsa yani weka ku nelhevin, weka ku polîtîkayê wan naçin ser hev daxuyaniyê wisa didin lê di esrê xwe de ew zû da yani wan zû da li hev kiriye di gelek tişta da û niyeta wan jî ew e ku Amerîka ji Sûriyê derxin yani ev ya velayetî jî got Elî Ekber velayetî jî got û Sûriye jî ji xwe dibe Rusya jî dibe û Türkiye jî niyeta wê ew e. Vele bin nêrîna te yani di mijara Sûrî de wekî em fekî li ser rûyê erdê Tirkiye gelek nêzê Rusya bûye. Te bawer e ev mijara he yani pêşerojê de bandorekî pitir ser têkiliyên Tirkiye û Amerîka çêke? Belê ji xwe têkiliyê Tirkiye û Amerîka tu zanî yani zêde nelhevin vê navberê de sebebê herî berbiçav jî doza Kurda ye yani Türkiye dibe Kurd li ku derê bibin xwedî statû ez di hemberî vî îşa ji ber ku tu zanî yani gelek Kurd di nava Tirkiye de dijîn û ew bi devê xwe navêjin Kurdistan mesela ji peyva Kurdistan pir hes nakin lê dibên bajarê Kurda mesela gelek bajarê Kurda hene gelek bajarê Kurdayî ku hêdî dikin Tirk yani bi asîmîlasyonê verdigerînin dikin Tirk hene li Tirkiye yani ji sisiya yek nüfusê Tirkiye Kurd e û wekî dijî aha Kurda ye. Te bawer e yani Tirkiye di pêşerojê de vî bajarê Efrînê radestê rejima Sûriye bike û ya anca tu dibêjî yani dibe ku di pêşerojê de Efrîn bibe yani mijarekî sereke di navbera rejima Sûriye û Tirkiye de. Niha di awayê siyasî û eskerî de wekî tu jî zanî yani Sûriye bûye sê perçe. Perçeyek para Tirkiye ketiye İdlib û Bab û Cerablus û Efrîn jî paşiyê dan serê û para Esad ê ku Elewî zêde lê dijîn para Esad ketiye wekî dijî para Kurda yani yê ku Kurd lê dijîn û Kurda rizgar kir ew derjî wek ku para Kurd û Ereba ketiye Türkiye heya ku yani dewlet sê dewlet wê derê ava nebin ya jî dewletekî ku polîtîkayê wê û Tirkiye ji sedî sed di mijara Kurda da ji sedî sed diçin ser hev ava nebe Tirkiye yek qarişkî welatê xwe yek bi hiştkî wê axê nade tikesî yani ya bi zorê gerece bê derxistin ya jî bi rehetî nade tikesî. Pirsa min a dawiyê di derbarê hesedê û têkiliyên Amerîka de ye. Tedî serokê Amerîka Donald Trump jî yanî di daxuyaniya xwe de gotî bi ku demek nêz demê hêza xwe ji wê derê kêşîne. Yani binêrîna te eger Amerîka hêza xwe bikêşîne wî demî yani hesedê rasterast astengên çawa ye? Yani ger qeweta Amerîka li wê derê tineve di nava sê roja da di nava sê roja da İran, Türkiye û Sûriye yani îcabî Rusyayê jî nake di nava sê roja da wê bajarê Kurda dagir bikin û wê ew tiştên wan sîlahê wan û tiştên wan wê tevî ji wan bistînin wê dagir bikin û wê teheqî nedin Kurda yani eyn wek berê wê dîsa teheqî nedin Kurda di nava sê roja da pir jî na yani nizam li ber bajara hinekî li ber xwe bidin ew jî ji ber ku sivîl neyên kuştin dibe ku qesede şer jî neke
جوابانه امریکا آراستی yani dema jwe dere sibe ro Amerika nikare parastina Suudi Arabistan jî bike nikare parastina İsrail jî bike. Şîrovekara siyasî Mahfuz Yıldız gelek spas jû bejdarbûna te. Spas xweş ser çava.